Amerîka dilgiraniya xwe derbarî êrişên Tirkiyê li ser gundên gundewarên Kobanê nîşan da û got ku Amerîka tu dewleteke Kurd li bakurê Sûriyê ava nake. Di hevdîtinekê de li gel kanala El Erebî James Jeffrey şanderê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê ragihand ku welatê wî ji Rûsiyê tekez dike ku Amerîka karê li ser avakirina dewleteke Kurdî li rojhilatê Çemê Firatê nake. Nûnerê taybet ê Amerîka got jî ku Amerîka garantiyê dide Rûsya ku Amerîka piştevaniya yekîtiya xak û serweriya Sûriyê dike û Amerîka hewla parastina sînorê Sûriyê dide. James Jeffrey got jî ku tu niyaza Amerîka nîne ku li rojhilatê Çemê Firatê û bakurê Sûriyê dewletekê ava bike û da zanîn ku peywendiyên Amerîka li gel çekdarên Qesedê û YPGê û da zanîn ku peywendiyên Amerîka li gel çekdarên Qesedê û YPGê bi tenê peywendiyên leşkerî ne. Û derbarê êrîşên Tirkiyê ser gundên gundewarê Kobanê Jeffrey got jî ku Amerîka ji êrîşa Tirkiyê dilgiran e û daxwaz ji Tirkiyê kir ku hemahengiyê li gel Amerîka bike da ku rûbirûbûn di navbera wan de dirûst nebin. Beriya niha jî Rûsya ragihandibû ku Amerîka dixwaze Sûriyê parçe bike û li bakurê Sûriyê û rojhilatê Çemê Feratê dewleteke Kurdî ava bike. Roja Yekşembê topxaneyên artêşa Tirkiyê ji parêzgeha Hatay ya Tirkî gundên Aşmê, Şarxlî û Zorumxar yên gundewarê Kobanê ku di bin destê çekdarên PYD'ê de ne kirina armanc. Di encamê de bi dehan kes bûne qurbanî û ziyanên madî ketin.